Temaşevanên hêja silav. Tawtêya me evrike taybet e bi vedîtina hindek parçên şînwara li parêzgeha Dihokê û çendîn parçên şînwaran jî wisa dihête gotin ku hatine dizîn û li hindek şînên dê hatine dîtin. Ji bona vê yekê em vî babetî şirove bikin me mêvaniya Doktor Hesen Ehmed Qasim Rêveberê şînwarên parêzgeha Dihokê kiriye. Kak Doktor ev demê te baş. Beriya heyamekî hindek peyker we dît bûn hatibûne dîtin. We li kîrê dîtin û niha li kîrê ne? Belê, demê te jî baş. Ev peykere hatine dîtin ji encamê vekolên berdewam yên rêveberiya me bi piştevaniya parêzgeha Dihokê li cihê Şindoxa ku Kevintirîn bajêrê dewleta Mîtanîye êkemîn car li ser destê me careka dî dubare hate ve vedîtin. Ev peykere li vêrê hatîne dîtin bajêrê Şûdûxî yê di têkistên Aşûrî de hatî. Belê. Doktor dibêjin ku mafya hene yên dizîna peykeran, hindek ji wan berpirs in jî. Tu vê gotinê çawa şirove dikey? Ez sinorê parêzgeha Dihukê me ev arişe nîne û hîç rîdanek vî rengî nehatiye tomarkirin û nînin jî. Tenê em rêveberiya me, rêveberiya şînwarê Dihukê karê vekolînê arkeolojî dikeyn sinorê parêzgehê û stafê me jî stafekê Zanistiyê pêşkeftî ye. Me me şînornas gelekî teyn û em karê xwe dikeyn îtiyadî. Doktor tê te gotin ku hindek bandek yê hindek kes hatibûne girtin li Gumurga Îbrahîm Xelîl li serdemê ku Nêçîrvan Ehmed parêzgarê Dihokê. Ew band çi lê hatê û ew mijar û dosye li kî derê ye û çi bi serê hatiye? Her tiştê li wêrê bihête girtin dê hête danê bo dadwerî û dadwer hîngê dê biryarê detin di ka çil arêşê hêtin. Her tişt di rêka yasayê de tête kirin û ew şînwarê têne girtin jî yekser radestî lîf yasa şînwara radestî muzexana Dihukê têne kirin û û têne wergirtin ji layê muzexanê ve. Belê. Dihête gotin ku dema ku şînwarek li deverekê tête dîtin, beriya ku lijna hewe wek ku rêveberiya şînwaran biçite şûna deverê, hindek berpirs hene diçine wê derê û muameleyê digel wan kesan dikin yên ew parçe şînwar vedîtî û difirûşin û diben. Ev gotine ta çend rast e? Ew kesên li şînwara digerhin, Me mafê helkolînê hîç kesekî nîne ku helkolînê bike. Tenê rêveberiya şînwara mafê helkolînê ye hey û her tiştê bihête dîtin yê em dikeyn û em dibînîn. Ema hege tiştek bihête dîtin bi rêka pirêkeka dî, sidfe bît an tiştekê dî bîtin, her wesa di wî demî dî jî de saziyên hikûmetê dezgehên êmnayê dê agadariya me ken û em diçîne wêrê. Bes me çi pê zanîn ser vê gotina hewe nîne ku berpirs çine wêrê ev tişte çi rastî ji bo nîne. Belê. Kak Hesen tê te gotin ku her şînwarek bête danîn zêrevana bo danîn heta çin vedikolin û tîn nederê. We çi cara zêrevan hene? We çi zêrevan û kesê wisa hene ku dema hing şînwara vedibînin çine şûna cihê vedîtina şînwarî heta hing tîn nederê yan na? Şînwar evê di nav erdî de evê nehatîne vekolîn yanî zêrevan me yê teyn ji bo bes ne ku ji bo hindê ne ku heta em biçîn vekolîna lê bikeyn. Ema ew şînwarê tatîne dîtin û nûke rêveberiya me erkê parastina wan diketin, evan şînwara zêrevanên taybetê teyn û berdewam 24 saeta zêrevaniyê lê dikin. Bo nimûne ev peykerê me me dîtîn şindûxa nûke berdewamî zêrevaniya wan tête kirin dîf yasa şînwara. Belê. Yanî nebûna zêrevanan Bo hind cihekî danên çavpoşî nîne ji bo ku heta hindek kesên dî an ku desthebûnek diger berpirsekî hebît biçît bibetin. Ji ber ku tête gotin cerkek hatibû dîtin li gundekî parêzgeha Dihokê. Du kesên Rûsî digel çend kesekên diyên Kurd çûbûne wêrê muamele digel xelkê wî gundî kiribû nefirotibûyê. Piştî hingî ev cerik li muzexana qaçax hate dîtin li parêzgeha Dihokê. Ev yek tu bo çi vedigerînî? Her tiştê bihête dîtin. Çavpoşî lê nayête kirin. Her tiştê bihête dîtin li cihekî. Yekser dez tirêka dezgehên êmnahiyê re tête radestkirin bo dadwerî û paşî bo rêveberiya me. Belê ev axiftinê tu dibêjî min min çi pêzanîn ser nînin û ez min tiştê hosa jî nebûye. Çi cara çi rîdan nebûyne berî em biçîne cihekî ku yekê dî çi bît û ew tişt birbine dev xwe. Ev tişte min me me gulê nebûye û me nedîte jî. Belê, dibêjin ta çend li gor yasayê temam e, ji bilî mozexana niştîmanî, kesekê dî, şexsek yan berpirsekên dî bi xwe mozexaneyekê danêtin. Ta çend li gor yasayê temam e. Dîf yasa şînwara, dîf yasa şînwara, mozexanê şînwarî tinê rêveberiyê şînwara an desthilata şînwarî mafê heyî danîtin. Belê ew hindek mozexanê diyê tên wekî dibêjin mozexanê keltûrî hinde cara hikmet rêkê didetê çunkî eger tu bihê bi xedeyê nûke diyasa vêrê de bijîn rêveberiya şînwarê Duhokê. Keltûr digel rêveberiya me nîne wekî wekî nav. Ji ber hindê hindek mozexanê diyê teyim navê mozexanê keltûrî evî karî dikin. Belê. Yanî ew mozexanê keltûrî taybet im şexsa ve yan jî Ne ew mozexanê keltûrî belê ew mozexanê keltûrî hindek şiwana taybet im şexsa ve û tinê bû tiştê keltûrî hatîne Donan ew jî bi xwe îcazê werdigirin ji wizaretê. We wek ku rêveberiya şînwaran, yanî tu dibêjî muzexaneyê têne danan bi navê kulturî. Di demekî de ku ev muzexane ya şexsekî taybet e. Erê ew tiştê di vê muzexanê de heman wekî wan tişta ew ê li muzexana hewe heye ya hikûmî de. We lêkolîn li ser wan tiştan nekirîne yê di muzexana şexsî de yan jî ta çend we lêkolîn kirîne ka we ew tişte ji kî ve înayne bo wê muzexanê. Me me dîf yasayê me kesê maf nîne vî şînwarekî bo muzexanekê danîtin ku ya ya şexsî bîtin. Bes çi muzexanê keltûrî min gotiyê teyn bes her her demê muzexane yanî şînwar tê de hebin hîngê pêdivî ye ew teslîmî muzexana nîştîmanî biketin çunkî Mafê helgirtinê û nîşadanê tenê bo hikûmetê zivirîtin û ji ber tiştekî dî jî çunkî ev şînwarne diviya bihêne tomarkirin û tewthîqkirin û herwesa tiviya çavdaneka berdewam pê de hebît. Sebaret muzexanê ve muzexana jî em berdewam muraqib bijîn çavdêriya wan dikeyn û em zanîn çi li van muzexana hene û di wextê xwe de ev tişte dihêne çareserkirin. Û heta nûke we tiştek radestî yasayê kiriye ji bo çareserkirina van tişteyê tu dibêjî dê di wextê xwe de. Kîş wext e gelo? Yanî we wextek heye yan jî we daxwaziyek tomar kiriye li dadgehê li ser wan kesayên ku di muzexanên xwe yê taybet de rakirîn tiştê giştî? Me gelek gelek şînwar ji destê gelek a înayne derî bi rêka yasayê, bi rêka dadgeha Duhokê Deha kêşê Tosayê dibûn çunkî devera me deverek sinûrî ye û gelek kêşê Tosa dibin. Ne ev şînwar e île yê di parêzgeha Duhokê ne belkî yê di seranserî Iraqê ne di vê rêkê re tên çin derve û têne girtin û li dadgehê em vî tiştî dikên. Bes eva tişê dibêjî eva dibêjî muzexana eve ew cihê îcaze daye Van kesan ew berpirsin ji vî tiştî. Ew tiviya vî tiştî encam bidin. Kewate heta nûke yasayek li perlemanê ji bo parastina şînwar û tomarkirina wan nederketiye. Yan jî hikûmet berpirsyar e ji wan kesan yên ku van cure karan dikin di tiştên muzexanên hikûmî di muzexanên taybet de diparêzin. Tu hikûmetê berpirsyar didanî. Heta nûke ta ku Ivrûke jî yasa şînwara ya sala 2002 ya Iraqî nehatiye pesendkirin yan pesendkirin ji layê Perlemanê Kurdistanê ve berî du heftiya ev yasaya ya hatiye virêkirin bo Encûmenî Wezîran wê rêkê re biçîte Perlemanê Kurdistanê. Her wextê yanî ev yasaya hate pejirandin. Hingê dê pitir desthilat dê hête danê û ka dê çi ew yasa ya bi çi reng bît û dê çi maf dete hikmetê û dê çi maf dete xelkê. Ev e dê ser Perlemanê Kurdistanê rawestî. Belê. Me bersiveka kurt vêt ji bo pirsekê, ew jî ji bilî muzexana nîştîmanî anku ya hikûmî li Dihukê, muzexaneyeke bi navê Muzexaneya Qaçax ku taybet e bi kesekî siyasî ve. Ev muzexane ji rûyê yasayî ve ta çend yasayî ye? Belê, ev muzexane ya ya hatiye vekirin bi rêka bijîn Wizareta Geşt û Guzar rêka dayê û bi kîtabeka fermî rêka dayê ku ev ê muzexanê li Duhokê veketin û ev kîtabe nûke ev nivîsara ya li dev me jî hey ew wizaret ji berpirsiyare jî ji her tiştekê bibîtin çunku wan a mafê dayê ku veketin. Belê, wate her kesek dişêtin muzexaneyekî veke taybet bi xwe ve û tişt û kelûpelên kiltûrî û yên kevn tê de biparêzî. Ege yê kiltûrî bin, taban ev naçê bîtin bes pa çi? Tiviya yasa, yasayek bihête pejirandin li Perlemanê Kurdistanê vê çendê bidete diyarkirin. Çinkî ne ez neşêm nûke bêjime te ka dê çi perlemantarê me dê çend li gel hindê bin an li gel hindê nabin. Çinkî li hindek welata ev tişteyê hey. Wekî Libnanê û wekî gela welatê dî. Vêca ji ber hindê welatê me hêşta çi yasa li perlemanî nederkevtîne, ev tişteyê hatiye hilawîstin. Bes her wextê ev yasa li perlemanî derkevît, dê mirov şêr pitir bersiva heweyên berêz de. Belê. Beriya heyamekê hindek şînwar hatin dîtin wekû parçe û pare û peykerekê Fîrewnî. Lê lîjneyeke şînwarnasin li Hewlêrê hat û yarî pê kirin, got eve ne rast e, dest çêkiriye û yê havîtiye wêrê. Di kongreyeke rojnamevanî de ev tişt hate ragihandin ku ev peyker ne peykerê Fîrewnî ye, temame bi dest hatiye çêkirin. Te'lîqa we, komenta we li ser vê gotinê çi ye? Belê. Ev tiştê tu dibêjî berî sê sala bû. Belê. Berî sê sala peykerek hatibû dîtin yê Firewnekî bû û ji bêjin kerestê acî hatibûyî diristkirin û hîngê me bi rêkên zanistî me şirove kiribû, me dabû taqîgehên Zankoya Duhokê li kolîca bêjin ilûmê ev ev peykere hatibû taqîkirin wesa derket ku ace û eslî ye û hîngê Ewan ki biradera ewê digotî ne eslî ye jî pişaşî ve we got, çimkî ewana heta wênê wî jî nedîtibû, çi lijne nehatîne û kes jî nehatiye û kesê jî ew peyker nedîtibû, tinê ji dev xwe wek îctîhadek ev axiftin e gotibû, belê pitiriya zanaya yanî wesa diyar dike ku eve tiştekê dirist bû, piştî hingê ji bo pitir piştrastiyê bo vê meremê me Wek Rêveberiya Şînwarê Duhokê bi piştevaniya Parêzgeha Duhokê me projeyekê vekolînê di arkeolojî dest pê kir û em gihiştîne encamê di baştir ku ev sal e me peykerekê dî dît ku her şêwazê firewnî ye û sê mîtroyê dirêj e û ji berê kisilê hatiye diristkirin û me bi firçên xwe dît. Li vêrê diyar dibîtin ku ev bûçûna me bûçûneka dirist bû, hîç xeletî tê de nebû çimku tu wî serdemî de dewleta Mîtanî Peywendiyên xurt hebûn gel Firewnên Misrê û ev e tiştekî zor yanî îhtiyadî bû ku ev peykirine li vêrê bêne. Niha we çend parçeyên şînwaran hene û çend hatine tomarkirin? Nûke li parêzgeha Dûkê me li Muzexanê pitir ji 1700 parçeyên şînwarayê teyîn û hemiyê hatine tomarkirin Û em berdewam în jî di vekolînê di xwe de, nûke li vekolînê di me berdewam in li Kela Akirê û li Girê Sêmêlê û li Şindoxa û li gelek cihê dî em ê vekolîna dikin û berdewam em ê şînwara dibînîn û û li kogehên muzexanê em biparêzîn. Belê, boçî heta nûke di muzexana anku di UNESCO de tomar nebûye rêveberiya şînwarên Dihokê di demekî de ku ev hejmara zor ya şînwaran heye û berdewam jî têne vedîtin. Bo pêzanînê te çi rêveberî nahêne tomarkirin di UNESCOyê de? Belku cihên şînwarî têne tomarkirin di UNESCOyê de. Cihên şînwarî mercên UNESCOyê egel dev hebin dihêne tomarkirin wek cihekê bêjîn şînwarî. Eve jî Proseka dirêj e. Diviya wezaret planeka puxte bû danîtin. Û kar ser biketin. Vê jî mercê te heyîn. Her cihekê şînwarî biçîte di nav vê lîstê de diviya hindek pîvera bi cih bînît ji wana ev cihe bihête perjankirin, bihête sexbêrkirin, ev cihe çi destdirêjî ser nebin vê ev perjan. Nûke li parêzgeha Dûkê, tenê parêzgeha Dûkê me çar cihên şînwariyê te heyîn Ku li dîv pêverên UNESCO em dişên bêxîne di nav listê de û em karê bo dikeyn ku bêxîne di nav listê de û nûke em li gel Zankoyê Dihokê jî projeyeke heye ku em bajêrê şînwarên bajêrê Amêdiyê jî bêxîne di vê listê de. Belê. Dihête gotin ku lawazî heye di karê we de wekû Rêveberiya Şînwarên Dihokê bo nimûne ew parçên şînwara yên hatine dîtin Parçeyên Fîrewnî di şikeftekê de seyekî vedîtbû û dihête gotin jî dîsa ew yên li Şindoxa bibûre ew ê di berî heyamekê hatiye dîtin ew sê parçê şînwaran. Kompanyeka ku erd herd kolî ji bo projeyekî çêbike ew vedîtine. Ev jî delîl e bo hindê ku gelek şînwar hene veşartî de û rêveberiyê wekû pêdivî karê xwe nekiriye. Komênta te li ser van gotinan çi ye gelo? Ev gotine xir neweyî ne. Xir bi ev kesê ti heş miletê kurd naken, heş dîroka kurdan naken, heş şaristaniyeta Kurdistanê naken, heş wan kesan naken, ew ê di kurdperwer, ew ê di wî borî de şûl diken. Evan axiftina û evan dîayeta dibêjin. Çimkî karê van peykera eva saleke rebeq e. Em rêveberiya şînwara em kar dikin. Heta me ev peykere dîtîn û me lêk dayîn û bi firçe û bi bi kevşikê dixwe me yê dîtîn nek wekî dî bes ev kesê tu we dibên sivkatiyê bi bi kurdayetiyê diken sivkatiyê bi şaristaniyeta kurda diken şar sivkatiyê bi şînwarê Kurdistanê diken û çavê tu wan pê narabin ku yanî miletê kurd kesê tu wesayê teyn ku van şînwarê tu wisa baş berçav bikin. Sebaret Rêveberiya Şînwarê Dûkê bo bo zanîna te ser astê hemî Iraqê, Rêveberiya Şînwarê Dûkê rêveberiya êkem e di di karê praktîkî de û em şiyayne çendîn destkeftêt mezin li Dûkê dest xwe ve bixîn û baştirîn belge jî ser vê çendê hege nûke ew biraderê te we dibêjin bixedene Înternetê û hema lê biden Rêveberiya Şînwarê Dûkê dê bînim sedeha çalakiyê dihêne xwarê. Evê we dibêjin ez bêjim çav pê neravbûneke bo bo şînwarên Kurdistanê û paşî bo Dûkê jî la van Doktor we çi lijnên taybet hene bi geriyanê li ser şînwaran de? Bo nimûne li gelek bajêr û bajêrok û gundan hene li devera seranserî parêzgeha Dihukê ku şînwar lê hene ta niha lijneyeke we negihiştiye wêrê Ku çavekî pê de bixişînîtin ka yan bête sexbêrkirin yan bête nûjenkirin. Gelo ev xemsariye bo çi vedigeritin? Hîç xemsariyek nîne. Her ro em ê li hemî bajarên Kurdistanê, hemî qezaya, tîmên me li hemî erda şû dikin. Bo bo zanîna te heta nûke îhtîmala wan pê zanî te te pê zanîn nebin. Çimkî her qezayekê me binkekê şînwarî heye. Me şînwarnas hene li wêrê. Me kadirekê gelek pêşkeftiyê teyên, me gelek bi rûanamên pêşkeftiyê teyên di vî barî de. Li gel hindê jî me hawkariya heye li gel zanîngehên yên Iraqê jî û yê derveyê Iraqê jî. Ew em li gel wana jî kar dikeyn di vî barê şînwara de û hemî cara karê me gelek karekê zanistî bûye. Belê eger tu bihêye û hemî şînwara em bişên Projeyekê sexbêr bikeyn ev e qet mumkîn nîne. Me pitir ji 700 cihê şînwarî li parêzgeha Dûkeyê teng. Hemî pêdivî sexbêriya berdewam in. Belê îmkaniyatên hikûmetê wesa naxwazin ku hemî bi êk roj bihêne çêkirin. Li qezayên Amêdî û Akrê û gundê derdûrê wan gelek şînwar hene. Heta nuha ketîne yan ku veşartîne. Yanî cihek nîne ku bête cihekê meselen Geştûgozarî lê bête çêkirin yan jî bête fsexbêrkirin, careka dî ji bin axê bête vderê û paqij bête vkirine ve. Tu vê yekê bo çi vedigerînî? Ev e ji bo rêveberiya we ya giştî ye li Dihokê yan jî bo wî bingehê ye yê li we qezaya heye? Ne, bes pêzanîn, pêzanî ev pêzanîne rast nînin. Çimkî nûke me em ê li Akrê. Du projeyên şînwaro dikin. Êk yê yê vekolînê arkeolojî li Kela Akirê, her wisa sexbêrkirina Qişla Akirê. Ev e du projeyê li wêrê heyn û berdewam her rû karê tête kirin. Her wisa li Amêdiyê me proje projeyê sexbêrkirina Xwendingeha Qubahanê hey û berdewam em ê li wêrê tîmên me yê kar dikin. Ez wê çendê nabêjim ku me Diktor hindek kes bibûre, diktor hindek kes dibêjin tenê rêveberiya şînwaran Lêkolînê ser wan tişta diket yê di ber çav, bo nimûne Qişla Akrê. Qişla Akrê serdemê wê gelek kevrîn e, li salên sihan de hatiye çêkirin û çendîn kes tê de hatine bidarvekirin. Yanî ev e dibêjin delîlê şînwara nîne 500 milyon dînar jê re hatiye mezaxtin bo vî projeyê bo li kompaniyeka Îranî çêdiket û demê çend mehan jî hatibû rawestandin ev proje. Dibêjin li şûna vî projeyê tiştên dî yên baştir dihatine çêkirin wî şînwarî de. Tu vê yekê çawa bersiv didî? E, bes tu ev axiftina van kesa ne ya ne ya yasayî ye. Çimkî em em xizmeta şînwar dikin. Her tişt her bêjin cihekê jiyê wî ji 200 salê pitir bît, em serediliyê li gel dikin wekî şînwar. Vêca çi ew şînwar yê serdemê Ismanî bît an çi yê serdemê Îslamî bît an yê serdemê Firewnî bît anê serdemekê dî bît em bixe deynê wekî şînwar. Piştîngê Qişla Akrê bo çî hate nîşenkirin yan bo çî destpêkê ev proje hate kirin? Çikî dîwarê wê diherifîtim ser xelkî de. Em neçar bûn ku vê vê vî projeyê bikeyn ji bo silametiya wî xelkê ew ê li wêrê akincî. Ji ber hindê da ew ev qişle jî ji demanê rizgar bibît, herwesa da ev xelke jî ji vê arêşê xilas bibîtin. Ev kesê tu van axiftina dibêjin, ez dibêjim ne munsif in. Ji ber hindê Belê doktor pirsa me ya dawiyê jî heye. Di behra van fermanberan, 25,000 fermanberan yên ku behra Dihukê jî tê de bûn, behra hemî fermanberan hatiye. Behra we di damezrandina fermanberan de li wê rejeyê çi bû gelo? Behra rêveberiya me di vê di vê bêjîn damezrandinê de tenê heşt kes in. Tenê me heşt kes behre me ne û em çaverê dikin ku ev heşt kese bo me bihên. Belê me me şiyanê di başê teyn û me stafekê baş jî heye. Em şên karê xwe gelek başî birêve dibeyn. Bes pêdivî pêdivî ye xelk jî Yanî hawkariya me bike ne û piştî hingê jî ev kesê di van gotina jî dibêjin pêdiviya seredana me bikin û bihên van pêzanîna piştrast bikin aya rast in an ne ji dev xwe neaxivin. Belê. Doktor Hesen Ehmed Qasim Rêveberê Şînwarên Parêzgeha Dihokê ku li bajêrê Dihokê di gel me de bû. Spas bo bersivên te ku te ev rûke mêvanê me yê tawtê bûy. Temaşevanên bi romet heta mûng û tawtêya sibey bigihînêk bimînin şad û bextewer. Bi xatira we.